Dem baş temaşevanên hêja. Ji nû hilbijartin bi rengîniya xwe ve li Akirê ye. Li Akirê em dixwazin li ser babetekî gelekî giring biaxivin. Malek nîne eger ew nebe helbet cîrana wê heye ku xwedî pêwîstiyên taybet di nav wê malê de hebin. Şera rizgariya Iraqê, hatina DAIŞ'ê, şoreş û serhildanan wekir ku xwedî pêwîstiyên taybet, cesteyî, derûnî, eqlî zêde bibin di nav vî welatî de. Kem û kurî zêde ne, ji cade û sûkakan bigire heta do diçiye xizmetguzariyên giştî û taybet û heta dawiyê. Yasa û rênma çi dibêjin? Çi yasa û rênma hene ji bo xizmetkirina zêdetir ya xwedî pêwîstiyên taybet li welatê me? Kêm û kasî çi ne? Malbat çawa dikarin tevgerê teamulê bi wan kesan re bikin ku pêtiviyên taybet hene? Em vê bernameyê hemû dixin xizmeta kesên xwedî pêdawîstiyên taybet. Li gel wê namzeta jin ya ku projeyê wê dê ev be bo perleman eger hat û baweriya hewestand, em ê li ser van nîqaşa hemûya biaxivin. Em ê mijarê bişopînin bi şopandineke rojnamevanî. Li dawiyê jî em ê derencaman bo aşkera bikin. Di niha de bi me re bin jin û hilbijartin li Akirê ye. لەیلا عەبدولجەبار حەدۆ ئاکرەیی، لە ساڵی 1984 لە ئاوارەیی لەدایک بووە، ئێستا کارگێڕی لقی نۆی پارتی دیموکراتی کوردستانە، دەرچووی زانکۆیە لە بەشی پەیوەندییە نێودەوڵەتییەکان، بەرپرسی ئەنجوومەنی یەکێتی ئافرەتانی کوردستانی قەزای ئاکرێ بووە. ئەندامی سەرکردایەتی یەکێتی ئافرەتانی کوردستان بووە. ئەندامی کۆنگرەی سیانزەی پارتی دیموکراتی کوردستان بووە. دەرچووی پەیمانگەی ئافرەتانی سەرکردەیە. بڕوانامەی ڕێزلێنانی ناوخۆیی و نێودەوڵەتی وەرگرتووە. Niha em hatine ber deriyê namzeteke jin. Babeteke me yê ev rû heye ku gelek giring e. Em li deriyê wê didin. Bi hev re diçin hundir. Sohbet muhebetê dikin. Hem wê bizanin çima xwe kandîd kiriye û plan û bernameyên wê bizanin hem jî taşteyekê bixwin. Kerem kin. Wekî hemû bernama jin û hilbijartin li ser sifreyê digel jinan kom dibe, sohbet muhebetê dike. Em li mala Leyla Xanê ne. Wê û jina birayê xwe, xwişka xwe taşteyeke rengîn bo me amade kiriye. Em dê taşteyê bixwin, sohbet muhebetê bikin, bizan Leyla Xan kî ye? Belê. Bi xêr hatin ser çava. Ez Leyla Ebdulcebar Hedlo me, li xelkê devera Akrê me û niha jî kargera Liqa Neh ya Partî Demokratî Kurdistan im û berî nûke jî ez berpirsa Encûmenê Afretan li devera Akrê bûme. Piştî Kongira Heftiya Yeketiya Afretên Kurdistanê min xwe berbijêr kir. Ez bûme endama Serkirdatiya Yeketiya Afretên Kurdistanê. Di ser astê Sekretariyeta Afretan em şiyan ta radeyekî baş ser astê Kurdistanê xizmeta afretan bikin di hemû biwaran de. Belê Leyla xan ez dê zêdetir pirsiyaran derheqê wê meseleyê de ji te bikim ka bandora te ya erênî li ser jinên Akirê bi taybet çi bûye û pêwîstiyên jinên Akirê çi ne? Ji xwe tewerê bernama me gelek giring e, xwedî pêwîstiyên taybet, jimara wan çend e li Akirê, pêwîstiya wan çi ye? Te plan heye bo siberojê bi wan çi bikey? Qurbaniyê sereke di vê meselê jî de helbet jin in. Em dê zêdetir li ser jinan biaxivîn. Bes ez dixwazim ji Zekiye Xan bipirsim ku weke jin bira te ye. Dixwazim behsê Leyla Xanê bo me bikey. Cudahiya wê çi ye? Hem weke dayikek, hem weke dişek. Û weke ez Leylayê dibînim, meselen ferqa wê digel jinê dî ya palpişt e meselen digel meşakilê li derve yê aîlî. Zûr harîkara digel jina. Zûr cara meselen derkê malê meselen mala me ya vekiriye bû meşakile meselen her jineka hatî me lê re meselen digel me mal ya may heta meselen meşakile tê mişkîlê tê hel kirîne. Dixwazim li ser vê heman sifreyê bizanibim ka te çima xwe kandîd kiriye, hedefa te çi ye? Armanca min ji xwe kandîdkirinê ew bûye ku ez bibime niwênereka rasteqîne ya Xelkê Kurdistanê bi giştî û devera Akrê bi taybetî ji ber ku di zûr biwaran de me kêmasî hene pêwîst e xelkên xwedan ezmûn û xwedan twana biçin ku di berjewendiya xelkî de û bişin dengê xelkê bigehînin bi taybet ku eger em sehkenê Herêma Kurdistanê xelkên. Xwedan pêwîstiyên taybet heta nû ke ez bawer im ne yasayek e, eger yasayek jî hebît wekû pêwîst nebûye ku mafên wan bide dê. Baş e Leyla xan, te behsê babetekî gelekî giring kir. Ji xwe babetê me yê ev rûke gelek giring e. Ji bo tevahiya Kurdistanê bijin taybet ji bo Akirê ku cihekê piçek dûredest e. Dibît pekeftî hebin, xwedan pêwîstiyên taybet hebin û cihên pêwîst cade û ban in, êdî perwerde ye, her tişt tu bigire, rê û bana bigire, dibî kêmasiya wan hebîtin. Ji ber wê em dê ji vê derê derbikevin, weke dîvdaçûneke rojnamevanî bikein, bizanîn kêm û kasî di yasayê de, di rênmayan de çi ne û rêçare çi ye ji bo siberojê eger Leyla Xan derbasî parlamentoyê bibe. Bi me re bin. Belê hêjan em anha ji van derenca tên xwarê. Hatina xwarê ji dereca ji bo me hêsan e. Ji ber ku hîç kem û kasiya bedenî ya me nîne. Lê ji bo wan kesên kem û kasî di bedena wan de heye, xwedî pêwîstiyên taybet in, ev yek gelek zehmet e. Em li vê derê derbasî malekê dibin ku li wê malê xwedî pêwîstiyên taybet hene. Em bizanin li Akirê jiyan bi wan çawa dimeşe. Çi dixwazin? Xwesteka wan çi ye? Eger hat û xanimeke wekî vê derbasî perlama bibe ku projeya wê dê ev be. Em bi hev re wan bibînin. Hêjayan digel Leyla Xanê tewerê me yê sereke xwedî pêwîstiyên taybet in. Em di nav nimûneyekê zêndî de ne ku di vê malbatê de du sê kes jê xwedî pêwîstiyên taybet in. Dayikek anha du keçan xwedî dike ku bi dest wan re dike bi dest wan dane. Em dixwazin tewerê xwe dest pê bikeyn. Yasa, rênma yên hikûmeta herêmê, yên herêmê çi hêsankarî bo van kesan kirine? Tu wekî dayikek, du zarok hene, her du jî xwedî pêwîstiyên taybet in. Belê. Jiyan çawa ye digel wan? Tu çawa dikarî serê deriyê digel wan bikey? Jiyana gelek bi zehmet e. Ev dest radikin, dest şûn, sê kes pê beyne hemamê te serî lê şûn. Xwarinê bi dest deynê. Ev du salî ve hefazet dikeyn. Xwedê wê şevê em mêrî bi hindeke wir ratêlin. Çav lê zex bibên lê çiva em hinda serî girîn. Ji ber jana di leşê wê de? Jana leşê wê de. Ji layê hikûmetê ve çi yasa, çi rênmayek hene ku zêdetir harîkariya hewe bikin, wekî dayikek ku tu du zarokên xwedî pêwîstiyên taybet xwe dan bikin? Ka çi harîkariya tifniye Xwedê. Ma aç didoyê her du ka ewilî 75 bûn tu 5 bûn tu bû piştî nûkek ne 120. Mangane têt ew Honuke ew çi bî mangane beşê wan tiket? Na wala beşê wan naket. Baş e Leyla xan tu dibihîzî wê nîqaşa me ji xwe proje te ye jî ev e. Hêsan karî gelek hatine kirin. Projeyê te çi ye ji bo kesên wisa? Ev kem endam yanî tesîr ser malê hemiyê heye. Ku tûşî ew jî hemî haletê nefsî bibin û nexweş bibin digel wan. Ji ber ku rewşa wan gelek yanî nexweş e. Ji rexê madî jî taze behs kir 120 hezar yanî beşê biçîkekî tu neşê pê rêve bibey. Ece xasen tu kem endamên ku bi pêwîstî zor bi tiştan heye. Mana ez bînim yanî lêre me zor kêmasî hene. Kêmtirîn xizmetguzarî bo kêm endama tête kirin. Eger nûke me di di yasayek heba taybet bi kem endaman ku baştirîn xizmet kirba cihê dayikê ve girtba. Ez bawer im yanî nûke eger hebin jî ew senter wekû pêwîst nebin. Çi dayikek dil nayêlîtin zarokê xwe bêxîte senterekê ku kêmtirîn xizmetguzarî hebin. Di çarçoveya van nîqaşên me de ez hez dikim hindek rênmayî di destê babê Xezalê de hebûn. Eger zehmet nebît wana bide min. Ez zêdetir hûrgulîya derheqê van rênmayan bizanim yên ku li herêmê heyn. Hindek xal yên heyn nêzîkî çar xalan e ku kêm endam ji mûçeyê kem endamiyê sodmend dibîtin wê ca pîwerê wê çend bît meselen sedê sed bît û sedê sîh bîtin sedê pêncî bît wekî yek e. Tu vê jî kêmasiyekê mezin nabînî û nabîtin ev e bihête hemwarkirin yasayekê taybet bihête danan heta ku zêdetir xizmeta wan bikin yên ye ku van her du xanima ku 100% pêwîstiya wan heye. Belê. Meztirîn kêmasî ye. Eger di wê de dadperweriyeke dirust heba, ciyawazî navbeyna derecê hatiba kirin û ser wê de îmtiyaz bihatibûne belavkirin, ev rewşa nûkê em bînin çênedibû. Pêwîstiyekê taybet ku helgirên nasnameya xwedî pêwîstiyên taybet bîtin, vêca. Çi bigire, biçûktirîn bê heta gehîta mezintirîn hemû xwedî pêwîstiyên taybet hene hesabkirin. Yanî rêje ji hev nehatiye cudakirin. Ev jî kêmasiyeke dibe ku giraniya wê li ser milê dayik û baba be weke dayika min û mamê hêja be yanî. Biya te nabe ev e ji hev bêne cudakirin? Pêwîst e yasayek hebîtin, senterê taybet, nojdarên taybet, çavdêriyeka taybet û îmkaniyatên taybet ber destê wan hebin ku bişin pêdawîstiyat wan hemiyan dabîn bikin. Dayika min eger aniha senterek hebîtin ku her du keçên te bêje kerem ke em dê her du keçên te wekî çavê xwe wan xudan bikeyn, çavê xwe bideyne wan, tu hazirî bibe wê derê. Weke dayikek ku tu bi xwe jî Xwedê ew nexweşî. hez ket dibêjin min benin ki min ve îz'ac bûn. Ew hemû gavê dibêjin dibe min bi erdekî de min xidam bikin. Bes pa dilê me bar nagrît. Ev xanime derbasî perleman bibe, biryara wê ew e ku yasayekê derbixe ku taybet be bi xwedî pêwîstiyên taybet û ev û bi sedan hezarên din ku li Kurdistanê hene. Ev tenê nimûneyek e em guhetînin ser ekranê. Li vê derê em berdewam dikin, zêdetir diaxivin ka çi bête kirin ji bo van kesan heya ku bikarin weke xwedî pêwîstiyên taybet jiyana xwe weke min û te derbas bikin. Piştî me rewşa malekê dîtî ku di wê malê de du kes tê de hebûn, du keç tê de hebûn ku pêwîstiya wan sedî sed bû, xwedî pêwîstiyên taybet bûn. Ez hatime cihekî eleqedar bi vê meseleyê, peywendîdar bi vê meseleyê ku ew jî Rêveberiya Geşepêdana Civakî ye. Di nav Rêveberiya Geşepêdana Civakî ez li gel Rêveberê Tora Geşepêdana Civakî diaxivim. Me ew malbat dît kêmasî gelek bûn. Yanî erebana wan yê hatin û çûyînê nebû. Sîstemê wan yê xewê nebû. Yanî me rewşek dît ku bi rastî jî nalebar bû, karesat bû. Karê hewe li vê derê çi ye eger kesên wisa di nav akirê de hebin? Bi rastî me ber bîyan pêngavekê pêngavê baş bo pavêjîn me. Mûçê di wan ji 150 hezar bû bikeniya 250 hezar û her wesa perwerdekirineke yanî ku perwerdekirina wan re bît xwedankirina wan re bît eva xwedan pêwîstî bît me me ew proje jî bi rastî me heta me çendekê rêve bir me teqrîben bêjin me dema çar pênc heyv ev proje jî bi rêve bir me çend xêzan jî çêkirin ku evê xwedan pêdewîstê taybet kesek hebî di rêve bit yanî wextê bêjin dereca wan sed li sedê ye bo rêja keftinê em ew proje jî cêbecê kir bes ew bî qeyran ser dihat ew proje jî ragirt û projeyê çavdêrî xêzan jî hate ragirtin. Me me ew jî cihekê de ragirt cihekê dî jî me me xeletiyeke gelek ew dî li bêjin hate kirin yanî bi rastî mixabinê cihê taxê ev pêngava hate rêdan ew jî ew bî me jimareke zûr ev meewqê dan emir ev emirê jiyê û mezin ser 60 salê de û 65 salê de me tehwîlî çavdêrî xêzan kirin. Yanî lijna pizîşkî li Akirê jî nîne. Mecbûr dibin wan helgirin bi destê xwe bikene nav trombêlên xwe de bibene Dihokê. Hewa planek heye ku vê jî çareser bikin digel saziyê nîvdewletî hewlan bidin. Parke heta nû ke bijme te qeyrana ser dihate heta nû ke çi plan bo xwedan pêdewîstê taybet nehatiye avêtin. Baş e Leyla xan tu dibihîsî yanî wan kêmokasî û kemokuriyê di rênmayan de heyîn. Qeyran bi ser de hat, karesat mezintir lê hat. Tu çi dibêjî bo vê rewşê? Armanca min destnîşankirina vê babetê jî ew bûye ku eger ez derçûm baştirîn xizmet bo xwedan pêdawîstiyên taybet bikin, yasayên taybet bi wan bêne derxistin bo ji wê yekê ku baştirîn xizmeta wan bête kirin. Li vê civatê yasanasek jî heye Suzan Xan. Te bihîst kêmokasî jî ji xwe ji wê zêdetir in ya ku niha em behs dikin. Tu weke yasanasek divê di yasayê de, destûrê û rênmayê de çi bête kirin ji bo xizmetkirina zêdetir ya xwedî pêwîstiyên taybet? Wê ca vegire ji hemûyan. Rastî çi yasayê taybetmend nîne sebaret kem yasanas behsî kemendama kirî bes hindek rênmayê teyn jimare du sala 2012 sebaret xwe îmtiyazatê di kemendama behs kirî. Wa çi îmtiyazata ne? Îmtiyazatê di wa hene wa nasnameka xwe hebît navê wa yê çarqolî tê de bîtin. Evê kil îmtiyazata di wa mûçe hebît. Weko hemû kesekî dike mûçê xwe hebîtin. Divê çi bête kirin di perleman? Ji bo zêdetir hêsankirina jiyanê di rûyê van kesên hene. Hindek yoso bêne danan, hindek rênmayê nî bo kemendama bêne danan. Mûçê wan bête zêdekirin. Waş e ku hemû kesekî dîke heq hebît da bo dezgehê mîrî bêne damezrandin. Senterê wê taybetmend kêmendama be. Mexsed senterê otîzmê nûke nîye li Okrê de. Ez kurê xwe beme Dûkê yan Hevlêrê. Hêja li vê derê em digihin wê derencamê rojnamevanî ku kêm û kasî li vê qezayê gelek zêde ne. Bi qasî dûlon halên wê. Ku mirov di nav de wenda dibe berze dibe. Erê, Akirî gelek ciwan e, lê di nav wê de gelek xelik heye. Ji rûyê cesteyî, ji rûyê eqlî, ji rûyê derûnî ku pêwîstiya wan bi cidî bi yasayekê û rênmayên taze heye heyda ku ew. Sûdmend bin jê û di nav malê de jin nebine qurbanîder. Anku gava ku ew xwedî pêwîstiyên taybet bin li kêleka wan dayika wan, xwişka wan jî di heman rêyê de diçe û jiyan di nav malbatekê de wêran kavil dibe. Em berdewam dikin. Hêjan di çarçoveya bernameyê Jin û Hilbijartin de her di gera me de û dûvdaçûnên me yên rojnamevanî de em hatine cihêkarê Leyla Xanê ku ew weke kargêra li Qaneh ya Partiya Demokrata Kurdistan a Kirê ye. Li vê derê sê jin amade ne ku ew jî çalakvanên mafê jinan e. Bi re'ya te çi bête kirin ji bo xwedî pêwîstiyên taybet? Ji ber ku xanimek jî li vê derê ye, projeya wê heye hem li ser vê babetê. Kema kurî zor e yanî meselen senterek niye. Sentereke bî meselen mindalî me heye xasen li temenî wekî diçite qutabxaneyê yan çar sal e yan pênc sal e otîzmî heye yan eqlî wî baş wernagirî zû texelif eqlî heye yan nimûyî wî mêşkî baş geşey nekirdiye yan Pey tewam niye şelelî girtiya îflîc e. Leyla xan tu kiça akirê yî. Helbet di nav van nehametiya de me tu jiyan dî. Yanî bo me behs bike ji xeyrî nimûneya evrûke me dîtî, ji xeynî wê nimûneyên ku xanim behs dike ji xwe em dê zêdetir wan bibînin, wan bişopînin. Te çi malbatê tî dîtine ku xwedî pêwîstiyên taybet di nav zarokên wa de, di nav wan de hebin wê ca ji her sê beşan bigire, ji eqlî bigire, derûnî bigire, cesteyê bigire. Çi dibêjin? Kêmtirîn xizmetguzarî tête pêşkêşkirin bo kesên xwedan pêwîstiyên taybet. Ez hewra me gel mamosta Edîbayê jî ji ber ku ew pêşniyazê tu wê behs kirîn fi'len hemî ew birîn in ku destê xwe dana ser wan birîna pêwîst e ew birîn bêne çareserkirin. Yanî ew axiftinên henê tu dibêjî ew propagande bû û bû xelk dengê xwe bidete te yan cidî tu dê li ser van meseleyan Cidî jî ev e tiştekî min bawerî pê heye. Ku fi'len ev e mewzû'e tîbiya şûl ser bête kirin. Mewzû'e tîbiya kar bête kirin bo wê êkê ku em xizmeta vê tiwêja taybet bikin ku xudan pêwîstiyên taybet in. Belê dixwazim Selwa xan ji te jî bizanim te çi dîtiye bi çavê serê xwe? Pêwîstiya xelkê vê derê ku xwedî pêwîstiyên taybet in zêdetir bi çi heye? Cade û ban in, ew mûçeyê ku hikûmet dide wan e, tu çi dîtiye? Belê nisbet okirê rastî yanî kêmokosiyê hey Ke mê gelek mêje li Okrê bîye kî dibêjin bîye qeza. Bes hetano ke ji gelek kêmokosiyê tê de ye. Xaseten wek rêkûbana, wek ku meselen cot gelek daxwast kenge ku biçîte. Yanî bi taybet bi wan xwedî pêwîstiyên taybet ku. Bi xwedan pêwîstiyê taybet egî eger senterek bête vekirin yanî rastî gelek baş e û em rastî piştevaniya xwişkost Leyla dikeyn ke wek ofret ku li Biçît bo Parlemana Kurdistanê ku piştevan bît bo ofretê. Taban ew ofrete her wî xudan pêdawîstiyê taybet xudan diket. Di çarçoveyê vê nîqaşê de û derencamê bo me xuya dibe ku jinên Akirê jî dengê xwe bilind dikin, digihînin wê namzeta xwe. Dibêjin divê guhertin hebe. Guhertin jî guhertinên bingehîn in. Bi taybet jî bi wan kesan ew ên xwedî pêwîstiyên taybet in li vê deverê ku mexdûr nemînin, bi tenê nemînin, em biçine nav xelkî em raya wan jî bistînin. Divê çi bête kirin? Em bi hev re bizanin. Eger tu dengê xwe bideyî, dengê xwe dideye kandîdekê jin yan mêr? Afret. Afret. Bû çi? Li boy bi afret şan beşanî piyawan kar bikin. Baş eger hatu ew jine biçête perleman. Tu bawer dikeyî detwanê serkewtû bê? İnşallah. Tu çi hîvî dikey ku Leyla Xan biçîte perlemanî, dengên pêwîst standin? Tu dibêjî çi bike bo Akirê, bo xelkê Akirê, bo dayikê şehîd a, kurekê te xwedî pêwîstiyên taybet e? Belê erê wila kurekê min ê şehîd bî, yekî jî pêçikê wî yê lê bîye ew nehê ewayê lê destê min da. Leyla pê çêbîye bû feqîr û jar e, bû dayikê ti şehîda diket, xizmeta wan diket. Ez hez dikim der biçît bû perlemanê îşallah dê derçît. Te bawerî bi şiyanê jinekê heye dê bikarî serkeftî bît? Gelek û gelek. Qenaeta min hêşt û ofret gelek cil mecalo dido gelek li zelamî zîrektir e. Mestirîn muşkîla lêre taybet vî bazarê reng ez vî maweyê de 50 dukandara peywendî bi min kirbît ku vê kêşa lêre Sistbûna bazarê kar ser bête kirin parlemanî de. Ji ber ku yanî bazar çû xarê. Çi geraç nîne ji ku lêre rawestên xelk bête vî bazarê û rêgewban me amaje pê kir gelek nexweş in. Jê rawestana trompêla nîne. Baş e ez bînim ew kabrayê hev perûş e bo me biaxivîtin. Dewê te baş bît. Êvar baş. Eger bêye xwe rê ji kerema xwe. Selamet bî. Yekem car bizanîn bo hilbijartina tu di dengê xwe de yî? Bele. Eger dengê xwe bideyî dide jinekî yan mêrekî? Xwedê mamosta Leyla. Boçî? Xwedê jineka hejî ye. Karê wê hemî pêş çav in. Wa serkeftiye înşallah. Nûke gava em tatîn Leyla Xanê behsê meselekê dikir, mişkilekê dikir ku nav bazarê Akirê vî bazarê qepat, bazarê girtî de heye. Ku dikandara hemiya dikanên xwe yên girtî ne çûne bazarê dî. Tu çi daxwaz dikeyî wekî jinek eger hatû biçîte parlemanî wê derê halîkar bît bi wekî ew jî yek ji kêmasiyên Akirê ye. Xwedê dawa mafê me bike du ew bazarê ji xwe devî bazarê çolek lê nemaye ne garajeke ne yanî çû bînayetê le nemaye nûke va qişla Akirê her wexт vayê le ve yanî çû tîba daîreke bîne nav de me û çû garaj nîne ku xelkek seyaret xwe lê ragirin. Ev hîç yanî ev bazarê mirandî bi xwe de yanî. Tu wek ku mêrek te bawerî heye jinek biçîte parlemanê serkeftî bît? Taban. Çi wekî jinê tu mêrê dikotîne û yek maşallah wek mamosta Leyla yanî jina ku hejî ye, şêra jin e bi xwe de. Gelek pirsyar derketine holê li vî bajarê kevnar ku dîroka wî bo hizar salan pêştir vedigere. Bajarê li ser destê Mîrzend hatiye avakirin aniha gelek sokakên wê bênas mane. Bi tenê mane, bêxwedî mane. Ji ber wê xelkê vê derê dixwaze eger ev namzet biçe parleman dê çi bike ji bo vî gelî, peyama wê ya dawiyê çi ye û çima xelkê Akirê bi tevayî Kurdistanî çima dengê xwe bidene te? Dewlemendtirîn bajêr bûye, ji xelk di waridekî baş hebûye, ev rûke bûye kêmtirîn deramet ev bajêr e. Eger jî zûr in, egerê nebûna geracekî û nebûna daîreka hikûmî ku herekeka bi quwet kevîte bajêrê ku waridê xelkî baş bibîtin. Eşrexekî dî eger em seh keynê di warê jinan de kêmtirîn xizmetguzarî devera Akrê hebûne heta nûke me senterekî taybet bi jinan yê rewşenbîrî an ku yê ku hemû bi waran girêdayî bi jinan ve me nîne. Di warê gencan de bi dehan genc di vê deverê bêkar in. Bêkariya gencan bûye sebebek ku bûye hûkarek ku zorbey gencan penayê bo derve dibin eger çend metirsî ser bîtin. Ez ji bi warê ku me ku zorê giring e me mesele dana gelek cihan kir ser wê hatine axiftin mesela kek xelkên xwedan pêwîstiyên taybet bûye. Me di wê rê de dît ku Akrê devereke şoreşgirên mezin lê dirust bûyne, deverek bûye meztirîn qurbanî daye û ev rûke jî em sehkeynê jî devera Akrê ku zortirîn xelkê ku xwedan pêdewistiyên taybet e tê de hene. Ji ber wê yekê pêwîst e hikûmet, desthilata siyasî û perlemantar evên ku derdiçin, biçin bi wê yekê yasayên taybet ku kar bikin bo wê yekê ku baştirîn xizmetguzarî pêşkêşî xwedan pêdawîstiyên taybet bikin. Her wiha nebûna zanîngehekê li devera Akrê ku heta nûke gelek xêzan rêkê nadan kiçit wa Biçine derve berdewamiyê bidene xwendinê û nebûna yarîgehekê ku zor giring e, yarîgeheka taybet bi zarokan ku pêwîstiyeka giring e bo vê deverê. Gelek spas. Piştî vê dûvdaçûna rojnamevanî ya bernameyê Jin û Hilbijartin, gelek pirs hatin derketine holê. Gelek xelkê vê deverê got, êdî baweriya me nayê bi namzetekê ku derbasî perleman bibe. Ew gotinê dibêje tenê propagande ne. Lê vê xanimê soz da, eger hat û baweriya xelkê Akirê û derdorê bistîne, ew ê li perleman bi cidî li ser wan pirsan xebatê kar bike. Jin û hilbijartin dûvdaçûna xwe ya îro ke jî li gel namzeteke jin bi dawî anî, heta rojeke din bi namzeteke jin re em tên hemberî hewe, biryar ya hewe ye.